Temaşevanên hêja li Tirkiyê ji roja yekê vê mehê yekê Nîsanê heya heftê Nîsanê weke heftiya rûbirûbûna nexweşiya pençeşêrê tê ragihandin. Bi vê boneyê jî li Amedê konferanseke taybet li ser wê nexweşiyê û Teknolojiya dawî di wê nexweşiyê de sedemên çêbûna wê û gelek gotûbêjên din tê li dar xistin, tê de ev gotûbêj dibin di konferansê de. Hevkarê me Ebdulselam Akincî li wir e. Em ê binêrin wê di vê derbarê de çi bibêje. Ebdulselam li gorî gotûbêjên ku di konferansê de dibin, rêjeya wê nexweşiyê li Amedê û derdora wê gelo zêdetir bûye û çareserî li gorî berê asantir in? Belê roj baş hêvîdar yek û heftê mehê hefteya avakirina hişmendiya derbarê pençeşêrê de amar gelekî tirsnak û metirsîdar in li gor Wezareta Tenduristiya Tirkiyê salane di navbera 230 û 240 hezarî de Kes bi awayekî bi cureyekî pençeşêrê dikevin. Ev reqem gelekî zêde ye her ji bo wî jî ji bo avabûna hişmendiyê xweparastina ji cureyên pençeşêrê jî çalakî tên lidarxistin. Di nav salê de giştî lê taybet vê heftê de jî çalakî tê lidarxistin. Li gel min pisporekî onkologekî gelekî serkeftî û zanayî ez ê ji wê bipirsim ew pirsê ku te ji min kir ez ê ji Doktor Xalîs Yerliqaya bipirsim. Ku ew têkoşerê bi pençeşêrê re, şervanê pençeşêrê mamoste. Spas ji bo vî derfetê. Salane 230, 240 hezar kes bi kanserê dikevin. Herî zêde ji pişikê mêr, jin jî ji pençeşêra pêsîran canê xwe ji dest didin. Dixwazî çi bêjî, teknolojî hatiye çi astî, rewş çi ye? Ez jî ji destpêkê de dixwazim ji ber ku ev vê derfetê da me ez spasî ji we re bikim. Bi rastî jî gelekî nexweşînekî gelekî gelekî girîng e. Ji ber ku we jî got yanî ji piştî yanî li pêşiya wî jî yanî nexweşînê reh û dila zêdetir herî nexweşîna ku dibe sedema mirinê hem li cîhanê hem li Tirkiyê hem li herêma me penceşêr e. Mixabin di dinyayê salê de 20 milyon kes bi penceşêrê dikeve û ji vana 10 milyonê wî mixabin jiyana xwe ji dest dide. Gelek gelek tiştên pêşketî tedawiyên pêşketî di dest me de ne. Niha dermanên smart yên aqilî ku em dibêjin wek wek fuzê ku herê li hedefa xwe cî bigire ew hene. Îmûnoterapiyê ku pergala parastina laşê mirov ku xurt dike ew diçe bi penceşêra şer dike ew derman hene. Her wiha van dermanê ku em kombîne dikin hene lê belê dixwazim vî tiştî bêjim yanî ji ber ji gelê me re û ê guhdarên vanên me re dibê ku meriv xwe ji penceşêrê biparêzê. Yanî ji bo ku bi penceşêrê nekevê biparêzê. Ji bo vê çi girîng e lazim e ku tu çiqarê ji ciyana xwe derxî, lazim e ku tu qelew nebî, lazim e ku tu di nav xebat û libatê de bî, lazim e ku tu xewa xwe baş bikî, lazim e ku xwe ji stresê dûr bixî. Tu vana bikî jî dibê ku tu bi penceşêrê bikevî, ji bo wî jî zû tespîtkirina wî girîng e. Yanî ev sloganeke me heye em dibên ji penceşêrê netirsin ji derengbûnê bitirsin. Û tu ji derengmayînê bitirsin ew jî gelekî girîng e. Yanî dema nîşaneyên penceşêrê ku çêbûn yê wek ku ê ku kîloyên ku tu nexwazî bidî wek xwîn di cîkî de belxemê de yan di destava mezin de destava biçûk de hat wek ku em bêjin kuxik û tiştên nêkê yên ku çixarê dikişînin wan de çêbûn divê ku demildest zûtir herin cem bijişka lê belê em di warê tedawiyê de gelekî serkeftî ne di vî warî de jî dibe ku penceşêrê ketin jî hêviyê xwe hinda nekin gelê me. Baş e gelekî spas. Li bajarê me rewş çi ne? Tu li Amedê, Amed, Mûş, Agirî cudahiyekî di warê penceşêrê de yan jî hişmendiya penceşêrê de bajarên Kurdan yên metropolên wek Antalya, Enqereyê hene mamoste? Li vira divê çi bê kirin bi taybetî? Bi rastî ev xalekî gelekî girîng e spas ji bo pirsa we ji ber ku di herêma me de merhela yan merhela penceşêrê gelekî girîng e wek ku tê zanîn yan wexta merhela yek di do siya de nexweş hat cem me em natirsin em bi tedawiyên hêsanî em yan cerahî yan emeliyet yan bi tedawiyên nekî em bi hêsanî nexweş tedawî dikin diçê jiyana xwe bi tenduristî berdewam dike lê dema ku bû merhela çara wê demê Pêvajoyekî em bêjin giran li pêşiya me û nexweş e. Ev jî xalekî gelekî girîng e ku li herêmê Kurdistanê li bajarên Kurda. Li gor herêmê dinêkê daha dereng nexweş pê dihesin. Sebeb çi ye? Sebeb gelek sebebê xwe hene. Yanî bindestî û belangazî û feqîrî û em bêjin nezanî sebebkî ye. Sebeba dinê em bêjin ziman ji ber ku asteng e. Yanî gel bi zimanên zikmakî nikarê deng û gazin û giliyên xwe ji nexweş û em bêjin xebatkarên tenduristiyê re bêjê ew sedem e. Sedemê mesa gund mindawan ku ji nexweşxanê dûr in ew sedem e. Hinkî randewiyên ku em bêjin ji nexweşxana nikarin bigirin ew sedem e. Yanî gelek sedemê xwe hene û ez bawer im jî ew kê yanî nezaniyekî gelekî mezin heye. Yanî wek em bêjin çalakiya me a îro jî ku me bi dest xist bi şaredariya mezin a bajarê Amedê re em dixwazin gel di vî warî de hişyar bikin. Yanî zana bin. Dema em bêjin derengbûna penceşêrê bi rastî jî dibe ku mirov ji jiyana xwe ji dest bide. Ji ber wî jî yanî di herêma me de jî lazim e êdî zûtir em penceşêrê tespît bikin. Baş e. Pir kurt dengê hêvîdarê ji qut bû. Hêvîdar dengê te nayê min. Bi yek hevokekî bersiva vî pirsê mereq dikim. Kengê mirovayiyê karibe bêje êdî pençeşêr ne nexweşiyekî kujer e, kesekî ku bi pençeşêrê ji ket jî yê dilê wî rehet be bêje ez herim tedawiya xwe bibim zê xilas bim. Çend sal maye? Em ê kengê werin wî alî? Niha li gorî deh sal berê, 20 sal berê em gelek gelek pêş ketine lê ez wê baweriyê de me pir salên dûr nînin yanî navbera deh 20 salî de em ê bi ser kevin yanî. Înşallah ew bibe pênc sal yan jî salekî. Gelekî spas mamoste ji bo vî derfetê konferans bi hevkariya hin saziyên tenduristiyê û bi pêşengiya Şaredariya Bajarê Mezin ya Amedê tê lidarxistin. Hat lidarxistin ew kesê ku bi pençeşêrê ketine derbas kirine, ew kesê ku ji pençeşêrê hizkiriyên xwe winda kirine ew in li vir beşdar in. Hizkiriyên mamoste cihê ku nexweşê wî ne ew jî li vir in. Êvê der dengê me qut bû bi rastî ez nizanim dema me heba min xwest ez mayka xwe dirêjî wî jî kim lê dibe ku dem nebe çalakiyek bi vî rengî heta heftê mehê dewam bikin ji bo avabûna hişmendiyê vê der. Gelekî spas Ebdulselam Akincî tu ji Amedê li gel me bûyî.